Gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê bi rêya Ronahî TV behsa êrîş û hovîtiya çeteyan kirin. Li kêleka wê jî behsa qehreman û berxwedêrên Hêzên Ewlekariya Hundirîn kirin û dan zanîn tevî çekên wan ên sivik jî destanên lehengiyê nivîsandin. Vê av, vê xwarin. Elmuhim xwarin nedat bîra me, av jî nedat bîra me. Xêr e, lana em dîçin me şivê de medenî hebîn, medenî hebîn û hevalê me eseyîş. Di wir de berxwedan 5 rû heta dawiyê. Yanî ê tevî xeter ortax dewabe ketin îçî meşfê. Hevalê me sê dewabe, çar dewabe di wir de şewitandin. Saeta gênda xweş. Saeta hevalê me eseyîş ê ê Şêx Mexsûd xweş. Pir, pir saet xweş. Fi'len şêrin e. Yanî ne ji wan base di îçi mişeşfê de meczere çêbibî. Yani sê neqil xwe tecrübe kirin bi dababa, dababa ketî çi meşfê û şewitandin. Di çi meşfê de şewitandin û birinê di wana pir. Taban ê me jî hebî, birinê di me jî hebî, şehîdê di me jî hebî, bes ê wana bê hesab. Silahê di me çi bîn? Qiliş û bekêsê. Silahê di me xefîf bîn. Ama ê wana silahê di wana medfeiyê, medfeî ê dirêj, wê mesafet pir medfeiyê ê wê ne mesafet hawên, teyarê meseyyar. Em jî dê çi me şeşfê de yanî me ji qezîfa nedirsî bes ê medfeiyê pir pîs bî. Paşê re ê dababê hat. Dababê hat li meşfê xist. Û dijmina hicûm me kir. Layê me birîndar ket. Çiqa muqaweme kir, dîsa hicûm me kirin dijmina. Ew bi sarûxa, bi debaba, bi qurşîna gih hicûm me kir. Di wê haletê de em dibazîn, em gel şara ketin. Du zarî ji du zarî qîzik, di du şûn me ma û em gih ketin. Em nexweş bûn û qumbile ser qumbila. Medfeiyê ser medfeiyê, sarûxa. Ev pênc roj in wek Êrişek ne êrişî em bêjin çi til êriş bû em nizanin. Di hundirê taxê de hat êrişkirin. Li medeniya dixistin. Qezayê Fadîne Gêçakê bi dababa hatin medeniya. Êkê milet jarjî kirina û milet dixistin, milet xetif dikirin. Em bêjin esîret me vê hesab hene. Çi zem bê zarok heye. Ev pênc roj in zarokê bi temen du roj Sê roj şîr nedîtiye. Dayik li pîşê me li erde awgî birîndar bûn. Zarok li pîşê me dimirîn. Derdorê me muwal de fecirandin. Qezîfa wanê nav medeniya de fecirandin. Çi zembê milet heye? Çi zembê medeniya heye? Bi çekên xwe û der helbet hêzên me jî li ber xwe didan di hundir taxê de. Pênc rojan ê bi temamî berxwedan û milet jî li pişt wan sekinîn ê bi rastî berxwedaniyeke dîrokî ye û Şêx Meqsûd Eşrefiyê bi taxên aştiyê tê naskirin, taxê berxwedanê tê naskirin. Miletê Kurd di wir de yenê gelek tengasî kişand xelkê wir xelkê Helebê. Heya nefesê taliyê berxwedan.